Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, dîsa em bi hev re ne, dîsa jî bernameyeke din, dîsa jî hewldana li xwe gerînê, lê vê carê li amûda şewatan, li amûda hesretê, li amûda bêrîkirinê. Em ê di hundirê vê şevê de agirekî vêxin û peyvan di hundirê wî agirî de bişewitînin û ji xweliya wan peyvan zarokên Amûdê yên şewata sînemeyê li hevdu kom bikin û sirûdên azadiyê ji xwe re, ji wan re û ji hemî dinyayê re bibêjin. Bi xêrhatineke germ ji bo yî mêvanê bernameyê Beşîrê Mele Newaf ser sera ser çava piştî sal, deh sal, 20 sal êdî li Amûdê li navenda çand û huner a hûrî em pêrgî hev dibin û Bi hêviya ku em têra xwe li hevdu mikur werin û em behsa Amûdê bikin. Gelekî bi xêr hatî. Hûn jî bi xêr hatin bajarê xwe, ji xwe Amûdê bajarê kî mêvanperwer e û li hev hat ku tu di rewşeke tu hat bajarê xwe di rewşeke nîvreş nîvtarî de lê em bi bawerên wê ew ronayî zora wê tariyê bibe û ew zarokê ku te bi qala wan kirin Wê di nav wî agirî de ew ronaya wan wê bide dahatûya zarokê Amûdê tevdî. Belê. Bi rastî yanî tiştê ku îro em dibînin belkî wek xewnekê xeyalekê bû îro em li vê navenda hanê rûniştînin ew navend ji xwe bi navê wê navê navenda a çand û huner a erebî bû. Di bajarekî de ku dîroka wê seranserî ku dikişîne 10,000 sal wir de axa xwe û gelê xwe Xwedî ziman û xwedî folklor û xwedî dîrok bû. Lê mehrûm bû ji navendeke wiha. Îro em li vê navendê rûniştînin. Yê di baweriya min de yanî tiştekî heqê vî miletî tev dî lê weke xewnekê bû. Me rokê ji roja bawer nedikir. Mamoste Ehmed em li vê navendê em programekî bi zimanê kurdî ev cihê şehnaziyê û serbilindiyê yê û em bi hêvîn in ev navenda hanê bibe Şewq û ronayî ji bo çand û kurdî û helbesta kurdî û tevaya derdora xwe ku miletê kurd çi qasî miletekî jiyan hez jiyanê dike û hez jiyana muşterek dike ku bi xeyrî xwe rê jî bijî û hevdu rê hevdu tekmîl bikin di vê rewşa îro de. Beşîr te behsa navendê kir beriya ku ez derbasî pirsa helbestê hinekî wek min destpêkê ji got em hinekî li xwe mikur werin û li xwe bigerin û li peyvê Li pirsên nivîsandinê, pirsên derbirînê, pirsên afirandinê beriya wê yanî em bibêjin wexta ku navend bibe a çand û huner a hûrî. Yanî di wir de dikare em bibêjin hinekî ji çarçeweya em bibêjin kurdî ber bi erebî ve, ber bi em bibêjin pêkhatên din ve eger Yanî zimanên din ê vê cografyaya me tiştekî wisa heye ya na? Ê ji xwe Yanî em bêjin nivîskarên ku ne kurd bin. Dika çawa dikarin rola xwe li vir bilîzin wek wexta ku me ji xwe di merkez seqafî me nedîtibû jî yanî. Rast e. Demê demê ku merkez seqafî wek merkez seqafa erebî bû di baweriya min carekê tenê di temenê xwe de ez derbasî vê navendê bûme. Wekî de ez derbas nebûm. Ana halê hazir. A halê hazir navend bi tevaya pêkhatiye civakê a tevayê û her kes karê derbirîna xwe yê a ji çi hêle hemû jiyanê de karê lê pêşkêş bike. Berî çendakî ez lê amade bûm helbestê helbestvanekî zimanê erebî û xwe û heger ne erebî jî ma bi ser zimanê erebî zimanê erebî pêşkêş kir. Belê. Di em bibêjin di wê çarçeweyê de Yanî Beşîrê Mele Newaf û em bibêjin pêvajoya wî ya nivîsandinê ana wexta em bibêjin tu li Amûdê temaşa dikî. Li bizava wê ya nivîskariyê û taybetî jî helbest. Yanî wilo bi kurtî jî bi tişt nabe, mirov çawa dikare binirxîne, ast, xelkên ku dinivîsînin, mijûlî, guhdarîkirin, xwendin, wilo bi giştî dîmenek wisa kurt ez dixwazim ji te werbigirim. Yanî Amûdê wek Amûdê dîrokek wê heye. Ji wan kesên ku di demê serhildanê kurdî de li bakur, li rojhilat, rojavayê bi temamî Amûdê cihekî cê navenda çand û hunerê bû. Ew kesê menî navdarî ku hatin şopê wan li Amûdê man, ew şopana bandora xwe li li fikir û nifşê dijî kir û heger em îro çend tîpa dinivîsînî jî bi baweriya me ewa ji wê kewara wan û gençîneya wan ayî. Amûdê di van du salê dawî de yanî êm ez karim bêjim mixabin rola wan rewşenbîra ku li ser wî mîrasê qehremanan gerek hîn geştir û hîn ronaktir baya. Lê dîsa jî Amûdê heger çendî di rewşên awarte jî derbas dibe dîsa Amûdê ber xwe dide ji aliyê çand û hunerê de û em hêvînin mezin jî yê dikin ku karibe rola xwe di vê hêlê de bilîze. Helbest nivîsandin bi taybetî Beşîr min dixwest ez vê pirsê jî bikim. Helbest nivîsandin te behsa rewşa awarte kir. Yanî ji bo min jî pir balkêş e û çend roj yanî pêdiviyên jiyanê rojane yanî di baweriya min dikare ev rewş Di wextekî din de jî bê derbirîn. Yanî pêwist nake an an tiştên pir mezin ji xelkê bixwazin. Tiştekî wisa mirov dikare? Rast e. Yanî şoreş di di pêvajoya şoreşê de ne yanî tim demê şoreşê de ew çanda şoreşê ku di heman dem de bê jiyankirin. Mumkin e piştî çend salê de ev rewşa ku îro em jiyan dikin ji bo toreyeke zirav û bedewtir belkî wê çaxê derbirînê xweşiktir jî bide. Yani yek tê dijiya bin bêjin wa hesta hilîn wa bîr alîna hilîne. Ew karî bide ser hevdû karî bi tiştekî bedewtir û xweşiktir bîne rast. Belê. Kamê li helbestekê guhdarî bikin pişt rî camê berê xwe bidin. Wê em bêjin wê parzemînê ya ku navê helbest e. Ji ber ku em li ser bajarê Amûdê ne ji xwe ev vî çend ev demê du salê çûyîn min wek helbest nenivîsand tenê min sirûd nivîsandin min sirûd li ser bajarê Amûdê nivîsandin ez karim wê bixwînim û çend sirûd ser şehîdê vê dawiyê got li bajarê Serê Kaniyê. Belê. Amûdê. Dîroka xaka hûriya hevjiyan û ragerî Amûdê bermaya wê ye ji reseniyê nagerî Xwînmijê Behs û Ferensa êş û derdê qirnekî Xêr û bêrê wê pîroz in tîna wê ven namirî Amûdê dayika deştê ye her timî ser bilindî Çayê Omer ya li pêştê ye dişewit û namirî. Tav û barana şehîda sor lehiyek çêkirî, di roja nehê mijdarê kerş û gemar rêj kirî, Amûdê ji bejna darê ye ber tewîl û kevirî, orkêşa vê serdemê ye azad û serbest dijî. Belê, pişt. Ev weke sirûdekê em çêkiribû bo bajarê Amûdê. Ez dibê belkî Hunermendê koma vê navendê jî belkî kiribin wek marşekê ji bo bajar jî. Belê. Û kînga hatî nivîsandin ew helbest? Evaya di nozdê mijdarê de bû. Nozdê? Mijdarê. Hêva mijdarê sala çûyî. 2012 de. Yanî em bibêjin di di nivîsandina sirûdê dibe şîr ji ber ew hinekî wilo bi tev girêdayî jî di vê çarçeweyê de. Em bibêjin kêlîka nivîsandinê bi xwe biryar li ser tê stendin yan xwe ber tê ku ez ê sibê sirûdekê em bêjin derbarê Amûdê yan wek ku Amûdî dibêjin li ser Amûdê binivîsînim. Ev sirûd jî beşek ji beşê hunerê yî. Huner bi xwe jî wek tu bêjî xwê û terakumatê şexs bi xwe yî yanî wek helbestvan e. Ew terakumat, ew xwêdan û ku tê digihê ji hevdu û tirş dibe dema kêlîka wê tê wê derkeve. Lê tiştek heye carna belkî mero naxwaze ku wêna biteqîne belkî hinek wê dixwaze ku biteqîne ya dî mero bixwaze ku dibe balkêş li cem mero ku mero karibe wên berhemê ku ber bi stewya hatî stewandin ku mero wêna biteqîne. Ez wilo dibînim. Huner jî wek. Na me bes em sirûd bi xwe bû yanî em bêjin ana mesela em bêjin yek bibêje mesela bibêje Beşîr gelek sirûd nivîsandine. Telefon bike bibêje Beşîr ji kerema xwe re sirûdek ji me re lazim e ji bo filan tiştî ez dixwazim bikim stranek yan tiştekî wisa. Ez nikarim çêkim. Ji ber pêşî min got sirûd, sirûd jî bi xwe jî beşek ji beşê hunerê ye, beşek ji beşê helbestê ye, helbest bi xwe ye. Beşîr di van du sal û wextî du sal û em bibêjin nîv jî têkiliya we em bêjin em behsa Amûdiya bikin û nivîsandin û rewşenbîrî û têkilî û û pêdivî û êş û azar û birîn û mirin û bi giştî mirov çawa dikare yanî li gor nerîna te nirxandina wê. Nirxandina wê ji xwe bajar yanî du sal û nîvê got çûn berhema 50 salî ji têkoşîn û tevgera civaka kurdî çi a siyasî çi a civakî yanî ne ji xwe ber ev tiştana hatin ji xwe ana ev di rojê got çûn jî salvegera 56 saliya damezrandina yekemîn partî li Rojavayê Kurdistan bû. Ewaya wek nirxandinê jî xwe ewaya jî Ji wan kesên qehreman ku dest pê kirin em hurmetê û bejna xwe li ber wan ditewînin ku mîrasekî ji aliyê siyasî de ku ev miletaya bêpar nehiştin ji beşê siyasî. Belê. Ev berhemên du sal û nîvê ku çêbûn û tekoşîna ku çêbûyî ji xwe li ser asasî wî 50 salî ye. Em nikarin em wê dîroka xwe yî 50 salî û ana ji hevdû cuda bikin. Li ser wan qonaxa ev tiştana çêbûnin ku îro berhema wê em îro jiyan dikin. Wek pêşî min got jî em hîn di nîv reş û nîv tariyê de ne. Ew nîv reş û nîv tarî li tevaya Rojavayê Kurdistan û li Sûrî bi taybet heye. Têkiliya we çawa bû? Lê têkiliya me ji aliyê hunermenda de. Nivîskar, rewşenbîr, wijdanê xelkê, rihê xelkê. Aliyê Amûdê de ji xwe wek ku di pêşî de gava yekemîn de me xwest me dî û pêwîstiya berî her tiştî, berî ku em gava bavêjin ji aliyê Ji xwe aliyê siyasetmedara û karê siyasetmedaran in ku siyasetê bikin û me karibin misteqbil û roj dahatûya Kurdan têxin çarçova bedew û paqij de. Lê wek rewşenbîr û wek kesê zimanzan me pêwîstî pêdivî dî ku li bajarê Amûdê navendeke ji bo perwerde û hînkirina zimanê Kurdî çêbibe. Di vî bajarî de ji xwe gava yekemîn hat avêtin navenda Reşîd Kurd hat avakirin. Belê. Ew navendaya îro ji ji deha dest pê kiribî, îro belkî bi hezara xwendevanê zimanê kurdî çêkirin. Ev wek berhem ez dibêjim di van her du salê çûyî de. Ev tiştekî cihê serbilindiyê bû ku ji wê navendê mamoste dor 50 60 mamoste derketin. Li bajarê Amûdê yekemîn cara pêşî ku himbêz kir konferansa zimanê kurdî himbêz kir. Li wê de biryar hat sendin ku derbasî dibistanê fermî bibin. Wan mamostê ku li navendê hatibûn amadekirin, kêm zêde bi hêza xwe û bi tiştê xwe yî ku wek tu dibêjî bi îmkaniyatê xwe yî lawaz bin jî wana salekê jî di van dibistana de derbas kirin û zarokê kurdî bi zimanê kurdî ew hînî zimanê kurdî kirin. Belê. Lê di çarçova bi giştî ez wek Kes yanî ê min bi xwe ez şikestim. Her mebesta min jî yanî ew ew têkilî bûn. Dema biryar hat sendin ku di bajarê Amûdê de em derbasî dibistana bibin, derbasbûna dibistana du roj sê roj qediyan Wizareta Perwerdê û Hînkirinê di di Sûrî de li ba mudîriya wê li navenda wê ji xwe li parêzgeha Hesekê yê Fermanik şand ji hemû medres dibistana re, dibistana zimanê kurdî lê bi gereke bê girtin mamostê guherê maaş wî tê birîn. Ê me bi xwe min got wê miletê bajarê Amûdê jî û mamostê wê jî wê isyanekê çêkin, temerudekê bikin, wê bêjin em ê medresê xwe û dibistanê xwe birêve bibin û em maaşê we naxwazin. Mexabin bû sibe dibistana golê yanî mamosta gişa xwe ew kirin xwe paş dikişandin. Me rabû komîta a navenda Reşîdê Kurd me li dibistana tevda geriyan me miftê dibistana ji mudîra sendin û me çûn dibistan vekirin me got em ê van dibistana bimeşîn heger du kes bênê dijî. Bi rastî wan dibistana di du meh du meh zêdetir Ew dibistanê ku 500 kes lê bûn li vî bajarî ku tevaya xwe kurd bûn, şebak hebû ya tune bû. Cara yekemîn ku ez derbas bûmê min mamoste derbas kirin ez belkî deh deqa giriyam ji kêfa. Piştî wê ez dîsî giriyam ji êşê. Min got heger Celadet, rehmetiye Celadet li vî bajarî sax ba belkî cargî jî xwe di bîrê werkiraya. Yanî tiştekî sisurmete di bajarekî tevaya xwe giş kurd û dibistan bi ziman ji bo netîca zimanê kurdî ziman bên protestokirin û xelk xwe paş divegerîne. Ez ji vê hinekî şikestim. Lê dîsê wek we dibêjî berxwedan jiyan e. Me berxwedan kir û zimanê kurdî dibistana de hat rûşandkirin û ev gavek bû baş bû û kesê ku xwe paş dikişandin gumana me ewana jî belkî ji aliyê siyasî de ez wan reş nakim belkî tê negihiştibûn qonaxê de xwendina qonaxê de bê wê rewş çawa bi ku dihere belkî ji wan sedema xwe paş de vedigerandin lê ez bi bawer im ew kesana îro wê rola xwe bilîzin û wa Dixwazin xwe biewlîmîn zimanê kurdî ji bo ku sibehê ji bo program û bernamij xwe tê amadekirin wê alîkariyê bikin û xwe paş de nakişîn. Em hinekî vegerin helbestê dîsa. Destpêk baş tên bîra te. Beşîrê Mela Newaf çawa dest bi destpêkê kir? Tê bîra te xweşik ya na? Meselen heger pêşî ez bipirsim bandor ji ku hat? Ji xwe bandor wek pêşî min got, bandara yekemîn mal bû. Bavê min bi xwe mele bû, helbestê Cizîrî dixwendin û yê Cegerxwîn dixwendin. Û Amûdê ji xwe wek got pêşî got ew kesê got navdar hatin Amûdê, şûna xwe li Amûdê, şopa xwe lê çêkirin. Dibistana yekemîn ji xwe li bajarê Amûdê çêbû, Ciwanî Kurd, Nadî Ciwanî Kurd bû. Seydayê Cegerxwîn di 1937 de ew dibistan çêkiribû. Ê evana giş bi giştî evana hiştin wek mal têkiliyê me tesîra malê tesîra malê têkiliyê van kesê navdar jî rebûn derdor hebûn ev hişt bû ez hez ji helbestê bikim ez bi xwe biçûkanî min helbestê Cegerxwîn bi hema bi giştî ew sirûdana min ezber kiribûn û wilo sitfe jî çêbû got min helbest da yekê jî çêkir Ez çûm cem Seydayê Cegerxwîn min ew helbest nîşan. Helbesta yekê tê bîra te Beşîr? Helbest tê bîra min bes ne bi tevayî. Çi bû? Helbest ser ser naveroka wê ser ciwan ciwanê Kurd bû. Ciwanê Kurd berpirsyarîk mezin ji wan tê xwestin ku ka rajin barê civaka Kurdî û jiyana Kurdî û êşa Kurdî. Ev bû ji xwe min Seyda re xwend. Seyda wilo çend şîret li min kirin, got helbest zimanê şêrîn e. Got gelek ji min re dibêjin Seyda tu pir zana yî, tu pir di qehremanê helbesta Kurdî yî. Got min got hîn ez negiya min mistewa ew jina Kurdî ku dema ewa xerabo dibêjî. Ew ji xwe malikek ji min re got, got roja çardeha bê ser gora min, ew bejn û bala te yî holî şemalî, ew çeplê te yî dirêj, ew tiliyê te rî zerî zeytûnî tê bavêjê ser her du kêlê min î kevirî. Got min re jineke kurd e, ne xwendayî, bê çi qasî hêza helbestê û derbirînê li cem wê heye. Jineke kurd. Îca wilo ser meseleyê nû helbest zimanê şêrîn. Ji wir dest pê dike. Em e. Min ji wir ew Piştî serdana Seyda tê bîra te çawa îca em bêjin wek dibê ritma wê yan jî îqa'a wê. Ew ritim jî ji Seyda ji me re got, ser behrê wana got zimanê kurdî de ew ne behrin ew ser hespa got. Meşa hespê çawa çargav dimeşi û diza çendgav dimeşi ew îqa'a û ritma wê ew wî bi vî şiklî şîrove kir. Ritma helbesta kurdî. Rexne nekir nego yanî em bêjin kurê min xwe bijdî hêdî hêdî Na, na, na ew ew ji min re got ev ev di vî çarçova aliyê ritmê de û aliyê zimên de yanî bi çi helbest bi çi zimanî tê avakirin. Baş e Beşîrê Mela Newaf kînga wilo hest, his, ku şairekî kurd e. Kînga wilo bi te re çêbû wer rûnişt wek berpirsiyarî ha mebesta min. Yanî em Te dixwend. Min xwend, min helbesta min helbestê Cegerxwîn pir xwend. Ez Cizîrî min xwend, min Ehmedê Xanî xwend. Turasa Kurdî bi rastî yekî ku helbesta Kurdî binivîsîne gerekê pêşî dest bi helbesta Kurdî a klasîk ku dibêje em bikin. Ji bo helbesta resen Ku binivîsîne ji wir dest pê dike. Çavkaniya wê ku ne koka wê bêna Cizîrî û Ehmedê Xanê û Cegerxwîn jê neyê, dêmekê ez ana gelek caran helbesta dinerim, ez dinerim helbest bêhna wergerandinê jê tê. Çima bêhna wergerandinê jê tê? Ji ber. Çavkaniya wî helbestvanî xwe xwe vedike ku çanda wî û û rewşenbî rewşenber Bi zimanekî din xwendî, perwerde bûyî. Di bin tesîra zîhniyet û fikrê xeyr ziman de yî. Ji bo wilo gereke em helbesta xwe a resen em dest pê bikin ku em karibin hevoka xwe û ritma xwe ji van helbestvanê xwe yî kevn asas bigirin. Benê. Beşîr fermo em guhdarî bikin. Yekemîn şehîdê ku li vê de ew şehîd ket hevalê Goran em bejna xwe li ber wî di şexsê wî re ez vê diyarî tevayî şehîdê Rojavayê Kurdistanê dikim. Ji gulzara we yê rengîn du kulîlkên sor û zer tên, yek ji dil da yek ji hiş da diîsin li bejna dayê. Ji bo rewa û hêwiya hûn bûn barana hêviya serdanvanê we xweşik in xunav û ewrên keçik in. Hem goran û hem gorî ne, siwarê hespa spî ne, ala destê we şêrîn e, Birahîm û Îsewî ne. Rewişta baz û kevokan bûye xemla van gulokan, bi çi eşqê tavê tînin didin lêvê van zarokan. Li dergahê êş û canan, bûn şiyana hizr û canan, gulî sor û bejin bilind tên govenda van goranan. Ez ê helbestekê dijî hevalekî me ji Sinceqê bû ew jî di vî şerê Serêkaniyê de dawî de ew jî jiyana ew jî şehîd ket, me sirûdek li ser wî jî ava kir. Wekî şitla rîhanê bû, ji ber maya êşanê bû, ji qolinca jiyanê bû, li Amûdê li Sinceqa. Di cengê de birincî me, beran û berxê kovî me, Simaîlê weyî gorî me li ser xet û li bin xeta. Sirûd û strana kê me, parêzvanê serê kaniyê me. Li bax û zeviyê beriyê me, li halan û li şoreşa. Li ber banga we çekdar im, li bazaran xerîdar im, şehîd im ez evîndar im li her cîh û li her dema. Belê belê gelekî gelekî spas fermo. Hersî hevalê min jin ku li Parîsê bi destên hêzên tarî hatin şehîdkirin. Fermo. Sê kevok. Sê kevokên ji Kurdistan ber bi Parîsê ve firiyan, bi perê efsana şêrîn, bi evîna me muzîna. Ne ziyos û ne esîna, guh nedane van qêrîna, li ber çavê Can Jack Rosso rijandin xwîna mizgîna. Sê kevokên ji zeytûna, ji cûdî, ji qendîla, bo Pîcasso û Baudelaire bi rismê şîn û birîna, ne ziyos û ne esîna, guh nedane van qêrîna, li ber çavê Can Jack Rousseau rijandin xwîna mizgîna. Di şînahî û asoyan, nizim bilind difiriyan, li kê û li çi digeriyan, Li Tîşterê li Sûriya ji bo jinên Rojhilatê sê bedewan xwe kir mîdya, li ber bircên te Parîsê gulî jê kir Anahîta, sê kevokên sê kevokên bi zeytûna ji cûdî ji qendîlan bo Pîcasso û Baudelaire bi rismê şîn birîna. Gelekî gelekî spas. Wexta ku mirov bêje Em bêjin piştgir yan ê ku Beşîrê Mela Newaf li helbestê germtir kir. Mirov dikare hindek kesan bibêje ya na. Ji xwe wek pêşî Ji bilî mesela Seydayê Cigirxî. Wek destpêk pêşî ew bûn bi rastî çûna me ez ji Bakur di 1979 de ez çûm Bakur. Yanî van qehremanê pêşî ewan ez Qeyser, Seydayê Cegerxwîn û Ehmedê Xanê ez wan wan min bi helbestê girê da. Û gotina ku îro ez nîvisînim ez bê belkî tevayî li ser xeml û bejna wan ayî. Ji Qeyser Evînê, Qeyser Evînê bêtir ez bi ser keda wan dinivîsîm. Belê. Beşîr di warê çapê de tu çawa difikirim? Berhem, dîwan, Min kitêb. tiştek hîn çap nekiriye. Tenê çap. Berhemek me hatî çapkirin, hatî wergerandin zimanê erebî, ew jî şano ye. Kî Memo dikuje, bi navê Kî Memo dikuje û navê wê di dua Hêlana Gura. Ev berhema me ew jî mixabin bi erebî di demekê de hat nivîsandin. Bi rastî xwendevanê zimanê kurdî tune bû. Û li wek proje Heysem Hisên Mamostak li Amûdê ev proje ji min re got, min got ez amade me ez karim min alîkarî hinkekî pêr kir. Ji bo çi ji bo wergerê? He. Û yanî kurdiya wê li ku çap bû? Kurdî tune. Aha. Yanî te bi kurdî nivîsandibû? Kurdî nivîsandî, kokayê cemî wî e. Wergerand erebî. Bû çap bû? Çap bû e. Li ku? Li Libnanê belkî çap kirin. Libnanê. Tedî qedexe bû çap kirin. Berî çend sala bû? Di 2007 de. 2007. Û derbasî welat bû û belavkirina wê? Belav kir. Di wê belavkirinê de ew çawa bû em bêjin bertekî yan jî reaksiyon yan jî. Tiştekî wê min nedît. Ji ber ku dema ew 2007 ji xwe tu zanî pê bê rewş çawa bû. Yanî me nikarîbû ji xwe re şeveke helbestê çêkira li van dera. Heta van salê dawî de me mehrecana helbesta kurdî ez dibêjim mixabin me di axurekî çêkir. Li ku bû ew? Li aliyê Tirbesipiyê wê de bû. Ha şeva girtin ser we? Ez ne hazir bûm bes heval hazir bûn. Erê erê. Û ana em bêjin bo em tê ramandin yan jî tê fikirîna di di amadekirina van helbesta di Pirtûkekê de em bêjin çapkirin, belavkirin, xwendevan, rexnekirin yanî tiştekî wisa tê difikirî ya na? Bi rastî çapkirina wê gerek e yanî. Lê ez wek şexs ji ber ku valabûn tune min re û arşîfa min gelekî mezin bûyî. Ji helbestê û ji gotar û ji şano pir mezin bûyî û dem tune ji min re got ez wê ji wan ji hev cuda bikim. Giş ser kaxetan e wilo? Na di deftera de ne jî. Ê kompûterê de nivîsandin? Kompûterê jî de ne. Bes kompûterê de Feyrûz ketê de ez pir êşiyam. Winda bûn. Min pirê winda bûn. Yanî ev ê nih wexta tu nivîsîn tu wan navêjî ser kompûterê ji bo Yanî amade bin rojekê şapê re der. Davêt ser ser kompûterî. Lê ev demê ku ana em ketnênê de hemû tişt me tê xwestin yanî wek rehmetî Mehmûd Derwîş helbestvanê Kurd divê hemû tiştî bike. Îja em hemû karî dikin em karê xedemata dikin û em karê çandê dikin. Em bîzbar roja tu kereba Amûdê jî. Em ana ez ji ber ku aliyê karê min ê taybet ez karepçî min bi xwe. Ew lijnê ew ez pê teklîf kirim min got ez amadekariya ji bo van motora bikim. Ji xwe bi tenê tîbîniyek ji ber te behsa rojçêbûna partiyê jî kir. Di 56 a de ne? Îca ji bo yî temaşevan jî bizanin gerek em bibêjin ku îro şazdeh meha Hizêranê Em li Amûdê ne, em bernameyê tomar dikin bi helbestvanê Kurd Beşîrê Mela Newaf re. Ji bo wê min got ji bo agahdariyê yên nenas bikim bê kîja roj e. Îca ji xwe ji doh dijî ez lê digerim, ji min gotin ku wela got di mîtorê kehrebê de kar dike. Bi her hal em tişkî din jî guhdarî bikin. De fermo. Ka çi ye we ji min re pêşî navê Ev jî ber ku berî çendakî ew wextê ji xwe seydayê me şêxê Şehîdan Şêx Maşûq. Belê. Eva helbesta di di bîranîna wî di dema hat konê şûnê şûna wî di min xwendewa. Belê fermo. Entirî. Li ser ritma Seydayê Cizîrî min çêkiriye. Belê. Kulîlka baxê terîqa Xiznewî bîn veneda li vê gulîstanê xelat. Li keştiya rast û heqîqî bû xwedî, ê ku şûrê ê ku şûrê heqîqetê hilde ka xelat. Menbera lefz û îbaratê te şêx, doza etqa vî gelî bûye xelat. Şêx Seîd Seyid Riza Qadî ve tên, şopa van pîrê mezin nayê xelat. Şêxê min hem sazê Mûsa Enterî, Qamişlo xwişka Amed Betê Xelat, wa bira Tirk û Ereb û Farisan we verşand taca Selaheddîn Xelat. Em li nislê Ehmedî tim bûn xwedî, ji bo eşqa me we me'şûq dî Xelat. Hêzê tarî dane ser rêça zulmat û tariyê, heyfa bê xwîna temîz birje Xelat. Her bi van çewtiyê we em dibin şehîd, naçine Şam û Hicazê em xelet. Merheba bi dostê Huseynê Kerbela, nîv nakevin ceng û zindana xelat. Navbera kufr û îmanê mûyeke şêx neketî van mesafatan xelat. Xwînxurê donê şewata sermedî, rewşen û pêta wî da eksa xelat. Şêxê min yara xwe dîtî bê xem e, pîrê mezin bê dizanin bê xelat, pê dizanin tu şiyarî namirî, jîr nakevin tu carî xewên xelat. Spas gelekî spas. Bibire. Van roja hingî him pir tev li hev dikin. Sar û germ û We atmosferî cewî we seqa jî herîrandî guhertî. Îca ji bo wê yekê carna me dibare wilo geh me bipişkin geh me bikuxin. Lê bi her hal em li Amûdê ne yan çi bi serê me tê di heqê me de ye. Amûdê çi ye Beşîr? Nisbetî te wilo Amûdê. Wilo vekirî ha bê sansur. Amûdê nisbetî me em demê em em şagird bûn em xwendevan bûn li dibistana digo Ras el Besît heye di cografya Sûrî de. Ku ji dema ku ji we re pirsik hat di cografya de bê çi li Sûrî filan derê li ku heye ku bê li Ras el Besît heye ku hemû tişt lê heye. Amûdê nisbetî me yanî ez demê ji xwe demê serhildana dijî ez dibêjim belkî ez nuh îca ez pêdivî bû ku meroca li hezkirina Amûdê veger. Ji ber çi Amûdê çavê dost û dijmina gişa li Amûdê yî. Gerek em Amûdê bernedin. Em bi destê hêzê tarî û keleşa bernedin ku Amûdê heyfa Amûdê û dîroka Amûdê Amûdê li cem me dayika didwayî. Belê. Çi Amûdê wilo ji derveyî vê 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 em bêjin ew destberdan û ew êş û ew metirsî ji derveyî wê. Amûdê Çi Amûdê xweş heye? Mesela tu tiştên herî xweş ê Amûdê çi ne? Amûdê çawa ji ber çand çanda hev yanî çanda pir çand li Amûdê çêbûyî. Mexabin ji xwe ew û xiristiyan birayê me yê xiristiyan ku li bajarê Amûdê bûn de ji Amûdê qeriyan Amûdê hinekî di baweriya min de wek bexçakî ku beşek ji gule jê biçilmis. Ji xwe yek ji projeyê Amûdê ku me ji xwe kenîsak me wê vejîn kir li bajarê Amûdê. Ez wek endamekî di wê komîtê de bûm ku têkilî bi birayê xwe xirîstan re me kir me Cara piştî 30 salî li naqosa wê hat lêxistin û em vegerandin 30 sal bajarê Amûdê ez yek ji şagirtê wê kenîsê bûm dibistanê bûm. Ev pirçanda hanê hişt ku Amûdê wilo wek taybetmendiyek wê hebe. Ew taybetmendiya Amûdê ji vê pir çandê hatiye. Ji xwe tiştê Amûdê yê heyê dînê wê nin. Ew dînê Amûdê. Başî yan nebaşî, xweşî yan nexweşî. Vaya vaya lêkolîn jêr dibe Amûdê çima dîn li Amûdê çêdibin? Sedemê wê yenin yanî. Ya Sanî Reşîd min tiştek min ji bîra kir. Eynî ev yanî ana min nizanîm tê wilo bibêjî. Ez ji derî derketim deriyê navendê hevalekî min î piçûkanî hebû cîranê min bû em bi hevdûr mezin bûn. Ednanê Hesenê Heso. Ednan jî li Amûdê yanî li gorî wexta dihat û ji mir digotin, digotin dîn bûye. Şexsê yekem ku gul ji mir anî ez derketim nêdevkê va gulek destê wî de xwe avêt min û gul da min. Min ji bîra kir ez gulê bînim min digot ez ê bi xwe re bînim ji bo ez di bernameyê de derxînim û ez bibêjim spas Yanî Ednanê pir bi aqil. Belê. Îca te got dînê wê. Ev dînê Amûdê yanî esbabê wê ne sedemê dînîtî çima li Amûdê çêdibe. Ew gerek e ana pêdiviyê ana ji îro pê vê em wek bajarê Amûdê em ketinin rewşekê yanî em bi xwe bi xwe îdare dikin. Gerek e ev beşê me yê aliyê ku em hinekî hêza me heye em lêkolîna bikin. Aliyê lêkolînên jiyana gel û civakê Li kêleka wê jî ew sedemên çima dîn li Amûdê çêbûn. Ji bo vêna ev pirseke istifhamê yanî çima sebeb evaya girêdayî tişt na. Gerek em vêna hinkê ronî bikin. Li gel ew kesê ku ana pêşî me got ew kesê navdar ku şopa wan li bajarê Amûdê çêbûyî em wana vegerînin. Em jiyana wan kî bûn çilo bûn. Em pênasînekê ji bajarê Amûdê di dîrokî de lêkolîn dikin. Bi dînê me jî tenê jî em bêjin li wir jî nasekinin dibê Amûdî gişî îca. Ê wela ev hinek ji cizê perçak ji rastiyê perçak ji rastiyê tê de yê ne tenê ê dîn dîn ê ê Mesela dîwar jî dora Amûdê xin. Ê veşartî jî pir in. Tişta Amûdê a herî nexweş li ba te çi ye? A herî nexweş em qencê xwe gerek biparêzin. Yani Bajarê Amûdê hinekî taybetmendiya wê Bê nan û xwîn e. Ne ne ku bê nan û xwîn e. Hinek taybetmendiya wê heye. Te dî Kurd got dema gotin giyayê hewşê tal e, eva ne ji valabûnê çêbûye. Belê. Ev di di Amûdê de heye eva ya. Hinekî li ser asasê ji xwe ev tiştê got Amûdê di aliyê hinkî tiştê tiştê eşairtî nirxê wê henin. Nirx û qiyemê eşairtiyê henin. Li gel tiştên wê yên neyînî jî hene. Ev yek neyîniya a eşairtiyê û malbatiyê ku em ji qencê xwe hez nakin. Em jê xerîba bêtir hez dikin. Evaya di Amûdê de ez wilo dibînim evaya tiştekî neyînî ye evaya. Belê. Yani wekî li Amûdê bajarekî mêvanperwerê. Tiştek sira Amûdê heye wilo ji xeyrî wê sirûdê helbest. Yanî ji xeyrî wê sirûda pêşî ha me Stenbûlo li ser hereketek di Amûdê de em bêjin tiştek di Amûdê de. Di Amûdê de min hebû min çê bes ne min. Ji ber ku me behsa Amûdê dikir min dixwest wilo em tiştê wê bibêjin. Ji ber ê min jî ez nikarim tişkî bixwînim îşev. Me dixwest em te jî destê min de îna. Dixwazim te jî guhdarî bikim. Îca her wisa çêbû. Lê dîsa jî em dibêjin eger tiştekî dijî bi dilê te bû wê ya bixwînim. Ez li ser dayikê Amûdê dijîm. Ji xwe ma Amûdê dayikê xwe ne ma. Bi rastî Fermo. Ê ku di vê di vê pêvajoya hanê dijî ev ji xwe tiştekî taybetmendiya bajarê Amûdê di meşê wê de û di parastina nirxê wê de jina ji mêra bêtir li Amûdê xwedî derket. Belê. Ew dayikê me yî ku Wek pêşî Seydayê Cegerxwîn got pesnê dayikê da, bi dehan dayikan di kolanê Amûdê de, ji wan helbestvanê me nî ku xwe dikirin rewşenbîr, ji aliyê ruh û wijdan û exlaq de ku helbest û gotin qêrîn dikirin, dehtaq bandora wan li wan pênûsê wan Di germê de, di sermê de, di tirsê de. Belê. Le jiyanî te ez gîhandim dayikî canim deyndarê te me ez. Ne ji eşq û dilovaniya te bûwa benda rista min wê sar û xav bima. Can veza min, perwera min, xemxura jîna min ê. Te min hîn kir avê bidime sorgulan pencera evîna min te geş vekir. Ji te hîn bûm çilo bîn kim sorgulan Dayikê şitla te çand mezin dibe Ji dane yên dest û dilên te kesk û sora bi min veda Çîroka te ji min re digotî da ku ez xweşik xew bikim Nû min nas kir koçberî bû çendera Zor û qehra dayika min li emrê xwe xwar, rewşa Kurdistan li dayika min veda. Belê. Dayikê çendî mirin dît, dil bi kîn û çavgirîn, ew stranan havînan bo min digot, her zivistana bi kêrî min dihat, ev diya babet û pîşe kurdwerî bi rûmeta çêl û bedewa zanibî. Bi rastî dayikê me tiştê ku dayikê me dîtinin û qehr û êş û azara ku dayikê Kurd dîtinin seranserî dîrokê de belkî tu dayikan nedîtinin û heya îro em deyndarê wan dayikan in. A herî bingehîn û baş ku ewan zimanê me parastiyê û zimanê me anîne vê qonaxê. Belê. Di çarçoveya em bêjin çalakiyên rewşenbîrî, çand, kultûr, tu têkiliya te yî yanî berpirsyarî rêvebirî heyî? Na. Ez tenê ji aliyê dibistana Navenda Reşîdê Kurd min di qonaxa wê nî bingehîn de min ez rolek aktîf lîst. Piştî rûnişt ez Da dost hevalê di ana ka wî karî dikin. Ez ketimim karê xedemata danim. Ne karê siyasî? Na ne siyasî. Çima ne siyasî? Karê siyasî bi rastî ez wek keşexs yanî cê ku ez dibînim ku ez karibim bandora min tê de heyî bêtir ez tê bikim ji siyasetê ewktir e. Yanî îro di roja îro de di baweriya min de di rewşê wiha de gotineke şêrîn, gotineke watedar, helbesteke bi bandor ji pîremêrekî kurd ji dayikê be, ji yextiyarkî me ji kê dibe ku karibe bêje bandora wê ji deh gotarê siyasî û siyasetmedara ji aliyê wijdanî û ji exlaqî de bêtir karê rola xwe bilîze. Di çi de? Di rewşê wilo de partîtî û aqlê siyasî nikare qeysirî wan kesê ku bi bandor di civakê de karibe civakê bigihîne hevdu û wê civakê li ser asasê wijdanî û însanî ku têxe xeta xidmeta netewî de. Ez ji bo wilo wek bang ji wan kesê ku îmkaniyê wan henin û taqat li cem wana henin, em hêvî dikin ku vê civakê bi hev girê de û civakê bi hev şêrîn bike û li ser asasekî însanî berî netewî ku em karibin rola xwe bilîzin û vê firseta zêrîn ku îro ketî destê me de em bernedin û em mehrûm dernekevin di dahatûyê de. Em bêjin di wê çarçeweyê de yanî em bêjin girêdayî bi bersivê ew ên ku meselen wexta ku ev pirs ji wan tê kirin meselen hin jî dibêjin ke ku yanî Asas rê li ber me girtiye. Asas yanî ew hêzên siyasî ne, em nabên filan kes û bêvan kes. Asas yanî hemî rê ji xwe re birine riya ku em berê xwe bidin tiştekî jî tune yî. Wexta ku em hewl didin bi projeyên xwe, bi bîr û boçûnên xwe em bixwazin xwe destnîşan bikin û Em tên li bin guhê wî dîwarê ku navê filan partî û bêvan partî ew çawa ye? Di baweriya min de evaya ev rastiyê naçe spî navayê. Yani, Çima? Belê. Yani îro di kolanê vî bajarî de di ev du sal û zêdetir çêbûyê. Ji xwe gava yekemîn wek Meclisa Silmil Alî vî bajarî hebû. Belê. Me çalakînin dikirin, me Me partî ve xwe vedixwendin semînera ku çêkin. Em wek 20 30 kes bûn di bajêr de. Me ev serokê partiya tanî bajarê Amûdê ji bo zelalkirina rewşê û bê em ê çi karî bikin. Îro divê ku vî bajarê Amûdê de ez ne wek alî ku ez bêjim terefkî ez digirim. Di vî bajarê Amûdê de hemû tişt Hemû meydan û hemû qad vekirînin ji bo xidmeta vî bajarî û kes nikare pêşiya kesî bigire. Çi yekî xidmetê bike rê li pêşiyayî vekirî. Ev navenda hanê heger ev navend nikaribe lê karibe em karin li cehda çêkin. Em karin sala çêkin. Çi ji bo xidmeta vî bajarî de ez dibêjim yekî ku bixwaze bike kare rê li pêşiyayî vekirî. Belê. Û tu partî tu partî desthilatdariya xwe ji aliyê fikrî de dest nedayî ser kesî. Belkî ji der merna aliyê xedemata di bal tiştên ku yek terefkî xisibe destê xwe de neyê li her yek derbas be ev mimkun e cî cî çêdibin. Ama ji aliyê fikrî de û ji aliyê xidmeta vî bajarî de ez dibêjim derfet ji her kesî re nikare vê xidmetê bike. Yanî û dîsa jî pêv girêdayî em bêjin hêviya Beşîrê Mele Newaf hêvî çawa ye? Kîja astê de ye? Ê helbet ku ez en insan bê hêvî nikare jiyan bike ji bê tumûhat wek ereb dibêje. Yanî hêviyek wisa bi xwendin Xwendin ez dibêjim ev qonaxa hanê ev serdema hanê serdema Gelê Kurd di Rojhilata Navîn de bi tevayî ne ne li Kurdê Sûriyê wek em Rojavayê Kurdistanê bi giştî îro Kurd ketinin lîska navnetewî ku Kurd karin rola xwe di vê çarçoveyê dibilîzin ji ber Kurd quweta wan heye a pêşketinê û veguhestinê ku karibin serkêşiya serdemek û jiyanek Hevbeş muşterek bi van netewê vir re bikin. Ji ber ew îdeolojî li cem wan heye û ew bingeh jî li cem wan a heye. Wek îro em naxwazin têkevin meselê wekî di di siyasî de bi îtîbar programê me ê torevanî. Îro Kurd karin di Sûriyê de jî wê quwetê bilîzin di Sûrî de ku îro şerê di Sûrî de ber bi şerê taîfî diçe Kurd nakevin wê lîskê de û Kurd. Xwedî imkanî nin ku karibin wê meselê jî di nabêna birayê Ereb de çareser bikin. Belê. Ji ber wilo ez hêviya min mezin in ku Kurd karin vê serkêşiyê bikin. Belê. Beşîr tiştek ma em bixwîn. Ji ber her min dixwest helbest wilo bên pêşkêşkirin. Îca Amûdî jî dikevin ştegaliyê de nema disekirin ez çawa bikim. Ez ê eynê ser vê gotina me ez ê bêjim no rola Kurda. A. A dîrokî. Navê wê çi ye? Bê ez helbestê nivîsînim ez nav jêr danayîn belkî ji dû di navê jêr datînim. Belê. Me ji Zagros û Torosan deng û bêja pêşiya me di kulma xwe dihilanî agirê ronahiya. Kevan û destar û dolab ji bal Somer horiya, li deşta Mûş û Heranê bax û zeviyê Mîdiya, jîngeha nava duçema cîhê sêv û simbila, diya tîp û xwendinê ye maka pîr û perwera. Em ji ber Zerdeşî têne hol û qada her dema, Ebû Qasim û Xelîl in gurê kevn û senema. Azadî wek rê û qubê ye, ala wê qet bernadin. Me di sînga xwe dikolaye ser didin em sur nadin. Em kevokê aşitiyê ne ji cûdî dalan para, hevrikê zulm û zorê ne didine şopa rêbera. Vî warî em diparêzin bi xwîn û bi xwêdanê, tovê serbestiyê diçînin bi hizr û berxwedanê. Sedsala jîna gela ye şoreşa çand û hiş e, ciwanî bejin bilindî ber bi rojê dimeşe. Wey te here bî. Gelekî gelekî spas Beşîr ez bi rastî ez pir kêfxweş bûm bi taybetî jî wisa piştî vê demê wilo em li Amûdê pêrgî hev bûn. Em jî bi hatina we pir Di vê kêfxweş bûm. xwêdanê de û di vê germahiyê de ji xwe hîn xweştir dibe a ku me bêriya wê kiribû. Germahiya helbestê, germahiya hestan, germahiya rih, germahiya hezkirinê bi rastî mirov wisa yanî radestî her tiştî dike di vê jiyanê de. Gelekî spas ji bo amadebûna te. Spas xweş bo we jî. Bi hêviya ku pir nêzîk em dîsa hevdû bibînin û em ji ava Amûdê bi dûr nekevin. Ez ê xatirekî bi navê xwe û bi navê te ji bînerên delal jî bixwazim. Hetanî heftiyeke din, du heftiyên din, hetanî carek din jî em hevdû bibînin. Bi hêviya ku hûn di xêr û xweşiyê de bimînin bi navê xwe û bi navê helbestvanê Kurd Ji Amûdê Beşîrê Mele Newaf spasiyên pir germ ji bo yî temaşekirina we bînerên hêja gelekî gelekî û dîsa jî gelekî bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.